383 muwelîdên elektrîka bazirganî li Dihokê hene di van çend heyvan de li werzê zistanê empêrên elektrîka bazirganî li ser hawlatî giran bûne û welatî gazinda ji bilindbûna bihayî dikin. Xwedê sed hezaran me bû muwelîdê diçin. Mesaf neştî beyin ke û zêde ye xelk feqîr e û rica dikein em rica dikein. Ev xelkê muxlis e ne mistehiqî vê vê zulmê zulmê lê dikin. Yê heye jî ne ka nebû bila. Rica em daxwazê ji hikûmeta xwe dikein. Kêm ketin heqê muwelîda hin giran ser neketin. Mesela muwelîda bi rastî sereka geleka giran e. Pêwîst e pêdaçûnek tê de bête kirin. Çi harîkariya xwe di muwelîda bête kirin, çi jî ser bête kêmkirin. Kurtî bêjim bihayê wê gelekê giran e û digel mûçe û dahatê xelkî neyê guncaye bi çi şiklekî. Derbareyê giranbûna bihayê malî de roj bi roj ya giran bît, heyv bi heyv ya giran dibît û xelkekê betal e, xelkekê pîviya îhtîmala mûça ve mûça jî hemî heyva yê texîr dibin. Cihê daxe jî evî babetî kes nîye xwe li bikete xwe dan. Yek jî karmendên muwelîdên bazirganî giranbûna bihay bo demjimêrên zêde yên karkirina muwelîdê vedigerînîn. Alem jî heq e em pêr muwelîdê di giran bît, alem jî heq e 12 me dikin. Muşkile kehreb naxweş e. Yani bi rojê muedel muedel saet ser 14 saet. Heftê dehê hat. Nika careka dê êkê dê çît. Û em nagehînin dê etala çê bît. Û gazê giran e. Endamê Lijna Muwelîda Dakokiyên Mafên Muwelîdên Elektrîka Ehlî sedema giranbûnê bûne hinartina behra gaz û gazwaylê ji hikûmeta malbendî bo ya Herêma Kurdistanê didat zanîn. Kêmbûna kareba nîştîmanî di werzê zivistanê de zayden giranbûna bihayê gaz waylê bi şêweyekê berçav û girêdayî barûdoxê di nok heye. Ji sala 2014 were hikûmeta federal de'ma xwedayên di muwelîda li herêmê xirê hatiye birîn gaz waylê nafirê ket beşa budceya herêmê ji ber vê yekê ye. Hêjayî amaceyê ev e sala 1991 ê were hêşta xelkê Herêma Kurdistanê qeyrana elektrîk û gazê heye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.